Xelkên Kantona Şehbayê pênc şehîdên ku sala 2018 de di encama teqînekê de li Şehbayê şehîd bûn bi bîr anîn. Bi pêşengtiya Tevgera Ciwanên Şoreşger li Goristana Şehîdên Berxwedana Serdemê her pênc şehîdên bi navê Gerzan, Hawar, Birûsk, Hemûdê û Şah hatin bibîranîn. Merasîmê bîranînê bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir, piştre axaftin ji aliyê Encûmena Malbatê Şehîdan û Koordînasyona Ciwanên Werzîşê ve hate kirin. Kesên axivîn, qehremanên şehîd bi bîr anîn û soza şopandina riya wan dan. Piştre mûm li ser gorên şehîdan hatin vêxistin. Dijmin xwest bi wê rengî êrîşî me bike, bi wê rengî me tine bike, îroda me bişkîne. Ema em jî wek ciwanên Efrînê, bi taybet ciwanên şoreşger em bersivê didin dijmin. Em salane hevalê xwe bîr tînin. 87 em ji me re wek rojeke roja em sozê xwe dubare bikin. Ji ber ku rojane em bi şehîda re tekoşîn dikin. Em jî wek bîranînê şehîda em dixwazin karê me, tekoşîna me çiqas dijmin bixwaze îroda me bişkîne, hewqas em bi xwedî îrade dibin. Demê em tên goristanê şehîda em bîranînê hevalkî çêdikin, wê demê em bi hêz dibin. Em heqet li hember dijmin hîn zêde dikin. Em jî wekî jinên ciwan helwesta me li hember dijmin pir xurt e, bi taybet ji bo tilgirtina ji bo tilrakirina şehîdan. Ji ber ku dijmin her dixwaze di şexsê van hevalan de gelê Kurd gelê Kurd binpê bike, gelê Kurd talan bike û şehîd bixe. Li ser vê esasê em ji dijmin re dibêjin çiqas tektîkên xwe, çiqas hovên xwe yên qirêj, çiqasî êrîşên xwe yên hov û qirêj bi dijî me kar bîne, ewqas helwestê me xurtir dibe, ewqas jî hestên tolhildanê di nava wekî jinên ciwan di nava di nava me de de wekî agir dibe.